Em dixwazin rêxistinên xwe bihêztir bikin. Ev jî gotina Siûd Mela bû sekreterê PDKS'ê ji Orient News re piştî derbasbûna nêzî salekê bi ser damezrandina partiya wan de, angoya ji encamê yekîtiya çar partiyan pêk hat. Lewma me xwest helsengandina wan bi xwe ji karê wan re li ser zimanê wan nas bikin. Bi taybetî piştî civîna wan ya dawî li Hewlêrê. Di ew nehiyê de heya anha em guftugo dikin bi birya merceya Kurdî de. Ge em karibin biryarekê bistînin ji bo tefîla nehiyê eskerî û em amade ne kîja roja bixwaze em berevaniya miletê xwe bikin bi xortê xwe û bi van pêşmergeyê Rojava û xeynî wan jî hene. Yanî xortê me gelek hazir in ku tetwî bibin ji bo berevaniya miletê xwe û welatê xwe bikin. Wekî din tê gotin ku heta niha tu projeyeke diyar ya PDKS'ê tune ye û bi qelsbûna xwe tê tometbarkirin û heta bi warê ragihandinê jî êdî karê wê ne diyar e. Lê bersiva serkirdeyekî PDKS'ê bi vî awayî bû. Bil'eks yanî asta Partî Demokratî Kurdistan gelek rol leyîstiye ne bes ji bo xwe partî, ji bo parastina netewiya Kurd, ji bonî ENKS'ê, ji bonî meseleyê îtîlafê, ji bonî yekîtiya Kurda di astê xwe yê hizbî de ne gelekî fikrî bêhtir di astê netewî. Tê xuyanîkirin ji dema damezrandina we ve heta niha ne beyannamek ne lêdwaneke we tiştekî bi zimanê kurdî belav nebûye. Her car bi zimanê erebî ye û li devereke kurdî û partiyeke kurdî ne. Ji bo çi ev kêmasî heye? Ew rast e. Îro mesela zimanê kurdî gerek e mirov guhdan bike. Spasiya Orient got beşek zimanê kurdî ye wek televîzyoneke xelkê me yê Sûriyeyê pêş ve dibin. Rastî rast e. Hinekî ez dibînim ino ew qels bûn di warê ragihandinê de. Hinekî em wek Partî Demokratî Kurdistan, hinekî em qels bûn. Li dor têkiliyên bi PYD'ê re yan jî bi partiyên din yê kurdî re, PDKS'ê dibêje ku ew dixwazin bi awakî hevbeş kar bikin. Partiyên din rê didin lê PYD naxwaze vî karî bi wan re bike li gorî gotina wan. Lê mixabin hevalê PYD'ê ne baweriyê wan bi karê hevbeş tê û ne keskî din ji xeynî xwe pêv dibînin, bi yek nerînê, bi yek lewnî, bi yek elemê tim xwe re nerînê wan li xeyrî wan e û em dibînin ev tişkî ne di cihê xwe de ye. Gelek çavdêr dibêjin ji ber ku PDKS'ê xwe wekû partiyeke mezin dibîne, pêwîst e karên wê jî berçav û mezin bin. Lê endamên serokatiya wê dibêjin, tenê mayîna me ji bo maweya salekê piştî yekîtiya her çar partiyan bê ku tu nakokiyên navxweyî di nava de çêbibin, ew bi xwe serkeftin û destkefteke mezin e. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr.